Belê, Nafe Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS ji Qamişlo mîvanê min e. Kek Nafe bi xêr hatî. Destpêkê hez dikim bizanibim nerînên we weke PDKS, weke Encûmena Kurdî li ser van toparan û êrişên Tirkiyê çi ne? Spas ji te re û silav ji temaşevana re û ji hemû karmendê Rûdaw re. Bi rastî kak Dilbixwîn di 2019 de di rêkeftin hatine encamdan yek di navbera Amerîka û Tirkiye de û yek di navbera Rûsya û Tirkiye de. Di her du rêkeftina de jî li ser esasê ku Qesed vegerê 30 kîlometr bi şûn de. Ev mehanê hanê ketine destê Tirka de û ew rêkeftin cîbicî nebûne û ew lûtka Tehranê ku çêbû jî di navbera Reîsê Rûsya Putin û Reîsê Îranê Reîsî û her wiha Reîsê Tirkiya Erdogan di wê lûtkê de jî çira kesk nedane Tirkiya ku bejayî artêşa Tirkiya derbasî navçeyê Kurdî bibê, derbasî herêmê Kurdî bê û bi taybetî Terifat û Minbic. Gelekî Tirkiye hewl da ku derbas bibê va navçeya ku Amerîka jî çira kesk bidiye dalê. Amerîka jî ew dew axdar neda Tirkiye. Tirkiye weke inu di pişt perdê de Muwafeqe standiye, muwafeqe standiye ji ve ji ve her du ji lotka Tehranê jî û her wiha ji Amerîka jî ku dirûna bi kar bênê û baranê va navçeyê hanê bikê. Em dibînin ev karê hanê xirab e, dibê sedema ku gelek xelkê me îro ji deverê koçber dibin, çi derdora Til Temir û çi navçeyê derdora Qamişlo û herwiha Dêrik yanî xelk bi rêjeke gelkî mezin rojane derdikevine ji derve. Netîca vê topbarane hanê û bebabaranê ji qîbel va dirûnê ha ve têne kirin. Ev mesele dema ku topbaran çêbû bêguman yanî her kesî dide ber xwe ne tenê Hinek kesên taybet her çiqas hinek kesên taybet hedef bin jî lê di encamê de kesên din jî dibin qurbanî. Hûn qet li di peywendiyên xwe de li gel Tirkiyê, li gel Îtîlafê, li gel derve hûn qet behsa toparanên Tirkiyê û daxwaza rawestandina wan toparanan dikin? Belê her civatek di navbera Destaya Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî û Balyozê Amerîkî de çêdibe. Di wa civata de daxwaz tê kirin no ev topbaran bisekinê û ev êrîşê han bisekinin ji qîbelê Tirkiya ve û her wiha di civata xwe yê dawî de hevalê me doz kirin ku Ew Cebhet Nesra û jê re dibêjin Heyet Tehrîr Şam yê ku derbasî Efrînê bûne bi xurtayî li pêşiya vê sekinîn û ji balyozê Amerîkî re dane xuyakirin û em vî tiştî qebûl nakin. Yanî ev kiryarê hanê kiryarnî xirab in di deverê Kurdî de têne encamdan û her wiha li hemû deverê dî jî Ku topbaran dibê Encûmena Niştîmanî Kurdî çi û heta Lijna Komîta Derva ya Encûmena Niştîmanî Kurdî wexta derketibûn pêwendî bi li Washington kirin, li Washington bi xwe jî ev doza kirin ev divê ev kiryarê hanê rawestin. Belê, werim ser mijareke din kek Nafa. Kongreya ENKS Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê kengî çê dibe? Deng nehatim wala. Deng nehat. Min hez kir bizanibim kongreya ENKS kengî çê dibe û li ku derê çê dibe? Belê. Belê. Ji bo kongir, kongir demeke kurt yanî di xîlalê vê heftiyê de wê kongir bê lidarxistin û em bi hêvîna bi encamnê baş jî derkeve ku xizmeta xaka me û welatê me û miletê me di vî kongirê ha de bê kirin. Yanî demeke nêzîk. Xîlalê vê hefteya tê de wê kongir bê lidarxistin. Aha, gelekî nêzîk e wê demê. Ji derve kesek wê beşdar bibin yan jî tenê yên ku li Rojava ne di kongirê de beşdar dibin? Wela hevalê partiya yê ku li ji derve ne ewna her yek hevalê xwe yê bixwazê ku hazir bibê. Lê kesên serbixwe bêhtirê we li yê ku li hundirê welat dirûnin li neşteciyê wek dibê Qamişlone û Dêrikê û Kobanê deverê Kurdî. Bêhtir ev ê hazir bibin. Tu astengî bi amadekariyan de hene yanî heta niha jî meselen tu problem, tu pirsgirêk astengî ji we re derketine? Na, heta niha tu pirsgirêk derneketine bes wek me bihîst di ragihandinê de hevala Partiya Esmehan ew ew hatibû me'ber rê nedanê de. Wilo di ragihandinê de me bihîst. Hevala Tiyar Musteqbel. Hatibû me'ber da derbas bibe ew derbas nekiribûn rê nedabûnê de. Bes wekî dî me tiştekî dî heta niha astengî û zehmetî me nebîst. Tu tensîq navbera we û rêveberiyê de çêbûye yan jî di navbera we û asayîşê de ji bo ku meselen ewlekariya kongrê biparêzin û tu meselen tiştek dernekeve, tiştekî nebaş dernekeve? Na, tu pêwendî di nav me û rêveberiyê de heta niha tune ne û me ti daxwaz ji wan nekiriye ji aliyê wek ruxsat û ew na, me ti daxwazî nekiriye. Lê heta niha tiştek ji aliyê wa ve jî wek astengî û zehmetî derneket. Baş e, xuyayê wê baş derbas be. Berî xatir bixwazim kak Nafa, yanî biryarên yanî çi guhertinên sereke wê di encûmenê de çêbibin? Çi guhertinên bingehîn? Wala bingehîn li ser astê wek dibê pêrewa navxwe nîzam daxilî tiştin wê bêne guhertin û sîstema sîstema kar de jî wê tiştin bêne encamdan wek hey emanê hey el amê wê çêbibê emanê el amê wê ji hey el amê bê întîxabkirin Desteya Serokatiyê wê bê întîxab bikin. Ev nav mu'temer de wê bi ser va xalê hanê dengdan çêbibe bê kîja wê herê serî û em bi hêvî ne ku ev ev bi şêweyekî dirist û heval jî bi ruhkî mesûliyet va vî karê hanê bi dawî bibin û Û mu'temer bi rastî ev kongirê hanê cihê hêviyê miletê me ye yanî gelek xelk çaverê ye li vî vî kongirê hanê. Nafa Abdullah endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê ji Qamîşlo mîvanê min bûyî gelekî spas.